Rebîe mezintirîn nahiya kiştûkalî ye li ser astê Iraqê û Başûrê Kurdistanê. Belê hîç layenek nîne xwe li berhemê wan yê çandinê bikete xudan. Wellahî me çi tiştên dî nevên ji bilî wê yekê ku sayloya me bihête vekirin. Çunkî evên tu dibînî hemî çaverêyî wergirtinê ne. Navçeya Rebîe devereka sinûrî ye. Belê hemî sinûr li ber berhemê we yê çandinê, taybetî dexlî û cehî hatine girtin. Xwedê dê pîj bê, ma mîne dibara kes nekire dê pîj bin. Îca em hez dikin rêkekî tiştekî bo me vekin em derbas kine wî rexî bifiroşin. Sayloya Rebîe ku yek ji sayloyên here mezin e li Iraqê, belê ji ber nêzîkiya wê li sinûrê Rojavayê Kurdistanê, nêzîkî du sala ye hêzên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di nîva wê sayloyê de ne. Encûmenê Nahiya Rebîe jî daxwaza vekirina wê sayloyê dikin. نعاني من مسألة التسويق وهذه مشكلة. Em ji arîşa firotinê dinalîn, çunkî piteriya xelkê Rebîe piştbestina wa bi tenê li ser kiştûkalê ye. Belê harîkariya cotyarî geleka kêm e û heta nûke harîkarî bo me nehatiye kirin. Ne sayloya me hatiye vekirin û ne gorapane ku germê xwe bibeynê. Nahyeya Rebîe ser bi qeza Tile'fer û parêzgeha Neynawa ve ye. Belê nêzîkî du sala ye ji layê hêzên pêşmergeyî ve hatiye kontrolkirin. 550 dûnemên erdê wê deverê id amade ne bo berhemê kişt û kalî. Piştî heşt heyva li çavdêrîkirinê nûke bûye berhem ku berhemê êk ji mezintirîn navçeya kişt û kalî ye. Bi vî rengî cihek lê nîne ku ev berhemê lê bibîte pare. Nasir Elî Rûdaw, Navçeya Rebîe.